Lo Wê bayê lê xist hêlîn tev xera kiro Ti sêwî û perîşan û mihaciro Tu hesreta hêlîna keviro. Ez Selman Îbrahîm im. Di sala 1976 an di meha 11 de Ez hatime dinyayê li gundê Kerebetilî. Her wiha wek zarokekî gund li Kerebetilî min jiyana xwe berdewam kir. Heta berî heft sala tenê ez hatime bajêr. Zarokê gunda me. Ji şeş saliya xwe de em çûne ber berxika, em çûne ber pez. Heta emrê me bûyî 14 15 sal. Me karê cotkariyê min kirî, me avdan kirî, bexçe, bacan, pembo, genim me avdan jî kirî. Di ber jî me dixwend. Li gundê Kirbetlî heta sefê şar min xwend. Piştre ez hatim bajarê Dirbêsiyê ji ber ku dibistana ya îdadî li Kirbetlî tune bû. Di sala 1990 de ez hatime Dirbêsiyê sefê heftan xwendî heta niha ji ber derfetên kar û feqîrtiyê em 14 kes di malê de bûn tev cam û bavê min. Em heyş xwe û çar bira ne. Di malek feqîr de me jiyan kiriye. Ji ber vê yekê hinkî me xwendina me Min temam nekir heta niha. Lê şopandina min were wek hîwayet, wek hezkirin ji erdnîgarî re û ji dîrokê re pir hebû heta roja îro jî. Xwendina xwe ya ya dibistanê me temam nekir lê min xwendina xwe ya dîrokê erdnîgarî li malê berdewam kir. Ev wek hezkirin heta roja îro jî. Hemû neqşên heyî yê erdnîgarî yê dinyayê dewletên dinyayê yek bi yek ji sefa çara de hemû paytextên dinyayê min hafiz kiribûn. Ji ber ku bi zarotî min jî hez dikir. Û dîrok jî hemû miletên kevn erdnîgariya wan şopandinekî were bi êş min dikişand. Ew jî me dişopand. Wezê xezala xwe di nava xezala nabînêm Xezal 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 xezal. Erê wele înana ez yekê ji bo te jî bêjim. Tê bîra te ew stran? Nayê bîra te ne? Erê zarok bû me ev stran jê re digot. A ji bo zaroka jî min nivîsan ji bo zimanê kurdî. Xezalê jî gotibû. Nê min bêj. Roj baş mamosta min zimanê dayika min Roj baş mamosta min zimanê dayika min A bêya kurdî Ermanc fêrkirina min Ah bêya kurdî Ermanc fêrkirina min Diçim dibistanê mamoste Gulîstanê Diçim dibistanê mamoste Gulîstanê Piranc zimanê kurdî Nîşana Kurdistan e. Heft hevdanî sisiya 21ê Adarê. Te te rast kirine? Min ji bîr kiribû. Dîkêm sor e min digot zaroka re ji wan re digot. Werhasil ev îro min li Dirbêsiyê ne. Mala mî Dirbêsiyê, mala mî gund heye. Emrê min sed sal jî zê vegerim Kirbetilî. Hêv were xwestekê min dixwazim vegerim gund. Belê em hatin Kerbetilî ciyê balkêş ba ê ku tiştê behsa bi zarotî ber berxika min behs kir. Ber vî çemî em sibê dihatin heta êvarî. Perçak nan me bixwartanî. Xwarin tune bû. Ew perçeyên anî xwe sibê heta êvayî ber berxika bûn. Avgîr hebû. Masî jî hebûn min lê digirt. Masiyê biçûk bûn. Min xwe li avê dixist. Avayê paqiş wana avayê ne paqişê. Ev çemê hanê ev kopliya Frensiya çêkiriye. Navê vî çemî Şekalo yî. Ji paş Tlêlûnê tê derbasî di Tlêlûnê dibe, Dirbêsiyê dibe, Kerbetilî dibe, Xenamiyê dibe, deri Yarimcê tevlî çemê Çetelê dibe. Çemê Çetelê jî deri ser Ceqceqî li Hesekê digê. Ev 4-5 gund li ser in. Hemû avgîr bûn yanî heta Xenamiyê sê çar avgîr hebû em zarok bûn em diketin wan avgîra. Havîna ji av diherikî. Biniya wê ji newala kuştiya hebû li ser wextê min derbas tedî bir Kerbetiliyê Li vir ciyê kerwana nav lê kiriye. Kerwana nav li Kirbetlî kiriye, kerwanên kevn berî zayînê ye. Berî zayînê bi gelek sal e. Fexar lê hatî dîtin yanî kîlên kevn, kûpên kevn, ciyê firnên ê ku qermîtê diçêkirine. Qenalên avê hene li bin Kirbetlî. Kirbetlî bi sê ciya ye. Ev der xirbeyê, ev der ciyê min lê dinere xirbeyê. Gund tenûr lê hatin dîtin. Li aliyê jor heye morîk lê hatîn Kerbetlî. Herî kevn nêzîkî gorên Kerbetlî, gorên kevn mezela. Ciyê mezela de herî kevnar e. Ew berî dîrokê ye. Tirbên kevn lê hene ê ê hê berî bisilmantiyê ne jî. Kolan bi kolan, quncik bi quncik li vî gundî geriya min. Çi berhemê me me hebin Ji nava vî gundî li ber vî çemî ne, bi ê zarotiya me ne. Heydê em herin. Em herin kû derê? Heydê nav Em bê erebe. Bê erebe. Kirbetlî navekî kurmancî dîrokî yê karwanên kurmancî lê kirine, kurda lê kiriye. Kurdên Mîtanînê, Horînê belgakî nivîskî tune yê. Lê Li gorî kesên zanistên dîrokî û li gorî tu veger ziman û veger erdnîgariyê vê dira hewqê, mêrgê, berê xelkên gopqantir û hesp û ker werhasil kerwanên ê kevn berî berî erebe çêbibin bi hezarê salayê. Yekî ji ber dewleta Tirkiyê re riya bû ev odên vê herêmê bi taybet oda Kevetî ji xelk dihatin lê dihêwirîn, lê disekinîn. Karwanên kevn jî dihatin wê çaxê li gor texmîna me, ev e texmîna min e. Ji ber ku ez meselê dîrokî erdnîgarî vê herêmê dişopînim. Xelkên di vir re hatine nav lê kirine û ew xelkana jî Kurd in. Çima ez vê gotinê dibêjim? Çemê Şekalo derbasbûnê, Çemê Şekalo derbas kiriye û mêrg derbas kirî, hewq derbas kirî li vir westiyayî, bûyî teebiyê, westiyayî navê Kerkerbetlî. Kerên ku li vir sekinîne, heştirê sekinî, qantirin, hespin sekinîn, were derketî nav Kerbetlî. Çima lê çima ev nav lê tê? Ji ber ku hewq e. Piştî wê kaşê Dirbêsiyê heye. Li paş wî çemê Çetelê heye. E, bakurî me ye. Wextê karwanê ku here Dirbêsiyê, kaşê Dirbêsiyê derbas bike, li Kerbetlî disekine. Şevekê kabê berî derbas bibe diwestin li Kerbetlî li xanê disekine ya jî li odê disekine. Odên kevn. Sekinîne nav lê hatî kirin Newala kuştiya derbaskirî çemê Şekalo derbaskirî kaşê derbasiyê wek cografî ne wek bajar emrê bajar sed sal e. Kaş navî derbasiyê. Bajarê Dirbêsiyê îro navê wî cografîk derbasî ye. Ji ber ku li vir Kirbetiliyê kerwana nav lê kirî derbasî xaka Mêrdînê bûn çemê Çetelê derbaskirî, kaş derbaskirî, hewq derbaskiriyê bûyî derbasî. Ez dihatim vê dera min kewa xwe dixwar ez çûm malê ê ê hêk te dî hêkê malê jî man mirîşk hero hêka nakin. Mêvan ji bo mêvan ma mêvana û belkî cam wela cam nedifirot. Ê bi jinê gund hemiya hêkê xwe difirotin. Dibirin dirbêsiyê cam nedifirot. Em 12 hebûn. Ê mijgişa bêtir dixwar. Ê malê para gişa dixwar. Min ê biçiya hêkek emrê min gilkî biçûk bû. Min çû hêk tanî belkî ji wer jî qal kirin. Min ê hêk banya digo çênek wê çêkirana min ê bixwaram têr nedixwar. Min dihat kewa xwe jî li vir dixwar. Her ro bû hema. Ez çû malê ji pînikê ez digeriyam min hêk dikişand. Ca min digo besê besê te gelek xwarî min radê ji hêkê min digo ez bişkînim. Digo na neşkînim. Hinekî li kevir dixist derizan. Êk biderizim ma berrad ma berrad tune yê wê xerab. Yanî cam mecbûr bû qelan hêka. Carna bi avê ji mir diqelan. E lawkê min kîlma hatî. Hêk nema dileheqîn bi rûn çêkin, rûn ji berê kêm bû, ev rûnê ê pez bû. Ê ê ê kurmancî bû, çima erebî. Erê. E pez ê kurmanca bû, ê pezê kurmancî bû. Me hêk dişkenan mecbûr dibû. Rûn jî nema di ber mir digiha, herro bû. Bi avê ji mir çêdikir, tê bîra min diqelan. Bilbilê reben guneh nalîrîne, di xema şarûra xweş dixwîne. Derdê bilbil ne qefesa zêrîne, xemayî ku welatê xwe bibîne. Ey lêlê wayê gidî bilbilo Wê bayê lê xês hêlîn tev xira kiro Ti sêwî û perîşan û mihaciro Tu hisreta hêlîna keviro. Ey lê lê wayê bilbilo ax û ax Çima tu mayî wisa bêdar û şax Tu gunehe tu sêwî ye tu reben Hesreta te nemaye tu maye bêcî. Ji sefa niha de malbatê hemiya bavê min jî distira. Birê min mezin ew pêşeng bû ji me re wî jî distira him şêwekar bû bi risiman jî xwendina xwe jî temam kiribû mamoste bû li dibistanê. Ez ji wî fêrî strana bûm ji xalê xwe xalê min tembûrayî hebû. Di salên hefteyê de tembûr anî. Anî gundê Kirbetlî hevalkî me hebû navî bavê Elî Ebdirehmanê Misto. Yekem kes tembûr wî anî û Emerê Ehmed. Tembûr anîn gund. Ê piştre xalê min bû ê siya. Birayê min mezin distira dengî zêde xweş bû. Dengî jê me xweştir bû. Û her wiha Tevgera Azadiyê jî derbasî malê bû. Destpêka heştê de, heştê siya de tê bîra me. Emrê min pir biçûk bû wê çax. Emrê min pênc sal hebû. Xemgîn Bîrhat albûma xwe yê yekê bû ez bawer im a Hefsa Diyarbekir. Anî birayê min mezin Musa Celak anî me lê gudarî dikir. Ji wê çaxê min strana hez kir. Werê me berdewam kir li di nava xebatên rêxistinê de jî em çûn nava pembiya te dî me li malê distira tembûr me anî. Em çûn nav milet alîkariya berê a nîska hebû, a pembo hebû, werê me distira. Emrê min 14 sal bû. Geleka got dengê te baş çima tu nari komê vî got çima tu nari hevalekî jin li vir got çima tu nari hevalekî me yê xort li vir. Yanî milet me ji wan re stran kişand got çima tu nari komê. Me komek ava kir koma koma ceng bû navê wê. Ez û bavê Elî bûn. Me albomek Stran me dan ser hevdû me albomek çêkir. Ew ne girêdayî ne girêdayî girêdayî me tirê xistina bû. Yanî erê em wek dibêjim hevalê Partiya Karkerê Kurdistanê bûn. Lê kom a gund bû. Di tê bîra me me çar stran gotin her hevalkî mî komê du hevalê jin bûn. Kesûma hebû Necah hebû. Şêx Mûs bû, Şêx Mûsê Kerbetilî bû nê Xinamiyê bi Xinamiyê tê naskirin. Xasan hebû, ez bûm, xalê min bû Hemed Salih û hunermendekî bi nav û deng navî Beşîr e, bavê Ristem, Dirbêsiyê. Teknîk anîn mala xalê min me albûma xwe çêkir. Herkê stranek û du do gotin min tenê çar gotin. Ê hunermend Beşîr Bavê Ristim got dengê vî xortî xweş e got bira bêj. Min tenê çar stran gotin û her wiha orê me berdewam kir. 93 de bû. Ji 93 vir de koma Zîlan koma serkeftin hebû li li Dirbêsiyê. Koma serkeftin jî endamê wan yê muzîkê nemabûn. Du albûm çêkiribûn, endamê wan kêm bûbûn. Heval hatin gotin em vê komê û koma serkeftin bikin yek. Ê hejmarê koma me bêtir bûbû. Ji ber ku ji gundê Xinamiyê hatin tev me bûn, ji gundê Çetelê bû, ji gundê Tilêlûnê bû. Bavê Eywar Rehmo bû, Mihemed bû, Şêx Musê Xinamiyê bû, Mihemed bavê Fehed ji Xinamiyê bûn vana. Hediya Şetelê bû, Îsa hebû. Heta rêziknama komê me nivîsandibû. Werhasil ev kom hevala xwest bikin yek. Bûn yek, ez bûm esker wê çaxê. Min dûrî komê xistin. Erê min nedixwest û nedixwest dûrî komê bikim lê min dûr xistin. Heta sala du hezara Eskeriya xwe min xelas kir car dest tevlî koma Zîlan bûm. Koma Zîlan li gundê Çetelê her du kom kirin yek navê Zîlan hat pêşkêşkirin di 96 de. Û heta îro ez berdewam dikim yanî nêzîkî 33 sala bûye. Di her du koma de koma Ceng jî koma Zîlan jî. Di encamê karê malê de û zexta dewletê de û derfetên jiyanê de min berê xwe da Şamê sala 2003-yan. Piştî derketina serokatî Şamê koma raperîn hebû. Piştî derketina serok hemû koma raperîn dewletê ew sekinandin. Hinek xorta dîtin ez têm naskirin ê koma Zîlan e got Selman çima em komekê çênakin min got ka em dest pê bikin. Roja îniyê saet nehê sibê zû ji ber ku êvarî tirs hebû. Me xort û hinek keç me ji dan ser hev me li mala Hemîdê Şeşper serê kaniyê bû. Li cem Seîd Lorîn li Rukneddîn li Şamê. Gişa got Selman tu civînê bi rê ve biv. Ji ber ku tecrîbeyê me hebûn. Ew kom me ew civîn min bi rê ve bir. Navê komê gelek pêşniyar hatin koma Mîtan û Mîdya û werhasil gelek nav hatin min jî got em li Şehîd Serhed bikin vê komê. Pêşniyara me hat qebûlkirin. Ji ber ku civîn min dimeşand. Werhasil gelek mehrecana ez tevlê bûme. Mehrecanê zaroka. Her her salê sê stran me dinivîsandin ji zaroka re. Nêzîkî albomek stranên zaroka giştî girêdayî jiyana mî gund. Stranên tên naskirin yê zaroka jî roj baş mamosta min sibê zû rabûme ji xew êgo hatine tomarkirin û bûne klîp. Dîkêm sor e mirîşkan birde li ser YouTubeê hene. Evana bûne klîp. Di mehrecan jî mehrecanê zarokan de ev him me em komîte bûn jî him min stran dida zaroka koma dirbêsiyê bûn ya zaroka. Werhasil tiştê ku nêzîkî jiyana xwe gotinên hatibûn wenda bûne girêdayî gund ji xwe ew jiyanekî taybet bû. Yanî bi zimanê me kurmancî dibê zikek têr û deh birçî. Tê bîra min Ew tiştê ku zarotiya me di nava gund de û kar û xebatê me de ewana ew wana gotin ji mir çêdikirin. Heta stranê me yê şorişgerî jî ji wê zarotiya min derdiket. Wê bindestiyê, wê êşkişandinê, terbiya malê. Meselen tu diçû oda gund behsa bindestiyê û Şoreşê Kurdî dibû. Nava civatê di malê de behsa bindestî û ketina şoreşa û êşên şoreşên Kurdî dibû û behsa radya Yêrîvanê dibû. Werhasil ev tiştê got herdem bindest û Kurd welatê me bindest e. Stranê me bê stranê min bêtir bi hêla. Stranê şorişgerî stranê şorişgerî diçûn. Yanî û bêtirî stranê siyasî bûn. Werhasil werê me berdewam kir nêzîkî heftê stranî û gelek stran jî yê ku bi hevalê xwe re meselen me alîkarî kiriye û strana serhildana gelê me destpêka şoreşê ya ku hîna nih meş çêdibûn hîn navê Rojava tune bû. Navê jêr digotin Başûrê Biçûk. Di zimanê me yê ragihandinê de, di zimanê me yê siyasî de, zimanê me yê erdnîgarî de digotin Başûrên Piçûk. Partiyê din jî digot Kurdistana Sûrî. Di wê strana xwe de ez û Şêx Mûs bûn hevalkî min ê komê kevn e. Hin gotin wî nivîsandibû, hin yek jî min ser du sala 2000 a nivîsandibû. Ev 2011 behs dikim. Min 2000 a stran nivîsandibû ser serokatî min nivîsandibû. Dişkînim tariya zindan û tim dibêm ax Kurdistan. Şêx Mûs min got wî nivîsandibû awazê yê nêzîkî ê Hemed Şêxo bû, kopî bû. Serhildana gelê me li başûrê Rojava, qîre qîra ciwana, gel daketî kolana. Tenê awaz werê bû. Ê min got va awaz û got a serokatî stranek min jî heye û a te ji bo şoreşê em bi hev re bikin yek li hev tê. Em çûn cem Şiyar Agirî got pir li hev tê baş û ev xurtir dike. Dişkînim tariya zindan tim dibêm ax Kurdistan. Bese zilm û zorane yar, bese zilm û zorane yar tim dibêm ax Kurd. Serhildana gelê me li başûrê Rojava Pîrek pîra ciwanay gel daketî kolana Gel daketî kolana Serhildana gelê me li başûrê Rojava Pîrek pîra ciwanay gel daketî kolana Gel daketî kolana Bebese, bebese, bebese zilm û zor Derabin, derabin, derabin serhildane Bebese, bebese. Ez behsa van dikim. Erê ev bavê Elî ye. Çîroka wê vê şanoyê heye. Em êvara diçûn Newrozê ji tirsa dewletê. Ji bo ku dewlet me negire em Newrozê xera nekin. Îşeva em ê du şeva berî Newrozê em diçûn. Hevalan birin gund na yanî nexuya bû, dizî bû. Behsa çîroka xwe ya eskeriyê kir min jî 15 deqe pêvajoya aşîtiyê du hezaran hebû ya serokatî bang kiribû. Me ew ew çîroka wî malê me kir mesrehî dingiz û hemqadî. Min û wî ew di sala du hezara de ev şanoya Nîron bû. Ev şanoya Dingiz û Hemqadî ye. Ev paleya nîska ye di 96 de. Wextê em diçûn paleyê û me distra û Beser Şahîn jî wê salê hatibû. Ev ê du hezaran e. Ev 2002. Ez û Şêx Mûs in. Ez û Şêx Mûs her car bi hev re derdiketin. Ji xwe heta berî demakê jî me bi hev re distra. Ev jî di doyê. Ew 2002 ev jî 2000 ayî ve ye kevn e. Seyîdxan hatibû şox û şeng ew hunermend Şemdîn hatibûn li gundê Selam çêkirin. Li cem me hatin komê li cem me man li Kerbetlî sê roja raketin. Di nav koma Zîlan de bûn. Ev Seyîdxan. Ev Seyîdxan eba li xwe kirî û dismal û egalê erebî li xwe kiriye. Were dilî bijiyayê got ez dixwazim li xwe kim. Sûret dîmen mer girt komê re. Ev jî sala 2013 piştî şoreşê du salayî. Hejmarê komê baş bûn, ê şanoger in, ê hunermend in. Ev jî 2006 ez û ba rehmetiyê bavê teyar in. Li gundê Çolbesan çarê Nîsanê hatibû şano pêşkêş dikir. Gelek vîdeo û gelek tiştê me hebûn dema dewletê de tirs hebû gelek tiştê xwe me veşartin, wenda bûn, hatin avêtin. Ji ber ku zextekî dewletê pir mezin hebû li ser me. Yanî belkî di nav civatê din û ev tenê distrê û hew ema roja kar û xebatên rêxistinê civîn pir kêm bûn 2000 û vir de heta 2011. Çalakî nemabûn, tenê Newroz bû. Di Newrozê de jî komên me hemû bajara yanî. Ez çiqas bêjim zehmetiyê ku me dikişandin û tirsa ku me dixwar, lê tev vê yekê jî endamên me yê tevgera çandê xebatê xwe nedisekinandin. Tev ku zextek dewletê pir mezin hebû. Ji ber vê yekê erşîfê me gelek wenda bûn. Hinek sûretê me yê kodakê mane yanî kamîrê mane. Vîdiyên me yê şano, stranê ku me çêkirine, heta albomên me, hinek hinek klîpê me hebûn, hinek şanoyê me ê ê ku dîmen hatûn teswîrkirin wana çûne, hinek rêzefilm hebûn. Ewana giş wenda bûn.